Yekî gotiye ma nîkaha dînî û nîkaha resmî ferqa wa çi ye? Ya ferqa wa zehf e. Nîkaha dînî li ba Xwedê meqbûl e, ya resmî li ba dewleta meqbûl e. Dewlet ya dînî qebûl nake, dîn jî ya resmî qebûl nake. Her kesekî ew e. Yani hûn qasî rehet yanî. Ana du dewletê dinyayê hene, ew qanûna wê qebûl dike, ew qanûna wê qebûl dike, ne her kesekî qanûnê xwe qebûl dike. Ne wilo wilo. Ê Rebbê alemê jî ji qanûna xwe pê bi qanûnê ti kesî tî qebûl nake. Ji xwe heq heqê wî ye yaw. Ha. Yekî gotiye tu bi qanalê Yehûdiya ser vê Facebookê înternetê tu yayînê dikî. Ê ew tamam ser çava. Ev ê Yehûdî ev înternet ev telefon ev qanal vekiriye. Tamam rast e ez înkar nakim bi destê wî çêbûwa. Lê ew ê Yehûdî wextê ku ev sineet çêkir ne bi wî çavê ku Xwedê dabû wê de çêkir. Ne bi wî guhê ku Xwedê dabû wê de çêkir. Ne bi wî destê ku Xwedê dabû wê de çêkir. Ne bi wî mîjiyê ku Xwedê dabû wê de. Ê wî jî Tij nîmetê Xwedê ka bila Xwedê çav nedabanê de û bila çêkirbana. Bila Xwedê aqil nedabanê bila çêkirbana. Ev cîhaza ku çêkirî, ev hesin, ma ne madena Xwedê ya. Ka bila mesela di vê telefonê de hesin heye, naylon heye û cam heye. Viyê Yehûdî ev cam ji ku de derxist? Ê? Cam ne madena ku Xwedê çêkiriye. Ev hesinê vê telefonê ya dîrekê înternetê ku dikişênê ew cîhaza ku şiyandina ezmana ma ne şiyandina ezmanê Xwedê. Ew hesin, ew barût, ew petrola ku pê şiyandine wê dê bê bi çi şiyandin. Li wê dirê şarza xwe ji rojê distênê ew çi uydî ew uydiya ezmana şarza xwe ji ku dê distênê ew panelê ku ji rojê enerjiyê distênê û ceyranê depo dikê ne ji roja xwedê ceyranê distênê. Hemû îmkanatê xwedê ne. Çima tu behsa van nakê? Wekî dî nimeta Xuda ye ev Xwedê Teala ev nimet daye. Ma êdî got wî bi destê xwe êdî çêbû êdî bûyê wî. Naxwe zor me mala te. Ey filan keso. A zor me mala te. A bikime mutfaqa te de. Tûpê te li wir e. Xwarina te li wir e. Tawaş li wê dirê ye. Yanî te ew qam melzemeyê xwarinê anîne mutfaqê û êdî ez xwarinê çêkim. Lê min bi destê xwe min kire nav hev de min keland, min çêkir vir de û min kire sifrê de min anî. Êdî xwarin bû ya min an bû ya te, bû ya xwediyê malê. Ê? Êdî ez ji mêvanan re bêmezin ev xwarin ya min e ha ez mineta xwe li ser serê we bikim. Ya xwarin û xwarina xwediyê malê ye. Got xwediyê malê destûra xwe, destûra te li mutfaqa xwe nedabana, tûpê xwe ji te re musade nekiribana, nehiştiban tu xwarinê çêkê te karibû ji ber xwe çêkê. Lê ew te aşçîtî te kir. Aşçîtî te kir lê xwarin ji kîsî xwediyê malê ye. Tu tê mineta xwe êdî tu minetê dikî. Tu dibê ji te re min xwarin da te bixwe. Tu ji xwediyê malê re tu minetê dikî. Xwarina xwediyê malê tu didê malê û tu mineta xwe ser dikî. Eynî mesela te dişibênê vê. Evê kafir tamam ev sineat çêkir. Wa ji xwe re şixulan aqilê xwe şixuland xwe teala bi dest wa banî. Got me misilmanan jî aqilê xwe şixuland ban wê xwe teala bi dest me banî bana. Lê êdî mana wê ne ew e ku êdî kafir ev çêkir êdî bû ya wî, êdî kî Xwedê tê de nîne. Ez bi nîmeta Xwedê ez ana xeber didim û bi vê înternetê a Xwedê ez pê diştexlim. Îmkanat îmkanata wî ya. Êdî tu aşçî dibînî xwarina xwediyê malê ku bi te'b û kêferat xwarin aniya, daniye mutfaxê lê yekî aşçîtî kiriya aniye ber destê te, tu behsa xwediyê malê nakê qenciya wî, tu behsa ê aşçiyê ku tewleb daye. Û wî aşçî dîsa dest destê ku Xwedê dayê da. Bi wî çavê ku Xwedê dayê da. Ha.